8751 alya çêbûne. Kengê di salek de. Em qala çi dikin? Em qala navên zarokan dikin ku dêw bavan ew nav li keça xwe kirine. Ji ber çi? Ji ber kîjan bandorê? Ji ber bandorê karaktereke di rêzefîlm de. Rêzefîlmekî bi navê Uzak Şehîr heye, di televizyonda tê nîşandayîn li Tirkiye û vê rojê di nav hemû kanalan de rêzefîlmek ku herî zêde tê temaşakirine, belkî bi du sê qatan ji rêzefîlmên din yên kanalên din de. Loma jî ev 2 sal dewam dike. Di nav wî rêzefîlm de karaktera sereke ya keç navê wê Alya ye. Alya keçikeke delal e ji alî dîtibariî ve. Karakter û tiştên din em datînin Alyekî. Ji ber vê yekê par yani di sala 2025 de 8751 kesî navê Alya li keça xwe kiriye. Di nav hemû navan de navên keçikan de herî zêde navê Alya derketiye pêş 8751. Di nav kurukan de jî bi navê Alpaslan 7527 kesî navê Alpaslan li kurên xwe kiriye li Tirkiyê 2025 de. Ev çi nîşanê me dide? Vê nîşanê me dide. Bandora rêzefîlmên di televizyonên Tirkiyeyê çawa li însanan dikin. Senarîstê rêzefîlmê Uzak Şehîr dema navê Alya li wê keçikê kiribû, belkî nefikirîbû wê salekî de ew xwast kes wî navî li zarokê xwe bike. Balkêş e. Uzak Şehîr di destpêkira rêzefîlmekî serketî bû. Ev karaktera Alya, mêrê wê li Kanadayê tê kuştin, cenazeyê tîne Mêrdînê. Ji ber ku mêrê wê ji Mêrdînê ye û ji eşîra Albora ye li gorî rêzefîlm. Û piştî wê rêzefîlm êdî li Mêrdînê dewam dike. Destpêkê de rêzefîlmekî serketî bû, ji alî nakokiyan ve jî girîng bû. Hat ecibandin, hê jî tê ecibandin, lê her ku çû xerab bû. Helbet bandora rêzefîlm li jiyana Mêrdînê, ji alî turîzmê ve ji alî balkişandinê ve helbet heye. Gelek însan hene, belkî bi vê rêzefîlmê herin Mêrdînê wan deran bigerin, kêf bikin, bi vî awayî kedek wê ji bo turîzmê jî çê dibe. Helbet ev aliyek e. Lê piştî ku rêzefîlm bi ser ket, gelek kesan temaşe kir û di nav reytîngê de ciyekî gelekî bilind girt wê senarîst û amadekarên rêzefîlm çi bikin? Wê mecbûr dirêj bikin. Û tam vê derê de êdî rêzefîlm ji rêya xwe derket. Her ku diçe dirêj dikin. Çima? Ji ber ku reytîng digre. Bifikirin ku zilam li Kanadayê hatiye kuştin, tînin Mêrdînê, lê piştî salekê derdikeve olê ku nehatiye kuştin, li Stenbolê di komayê de ye. Li gorî jiyana rastîn tiştek wisa çê nabe. Axir ew meselekî din e, karakterên sereke ku yek ji wan Alya ye, bandor li ew qas însanan kiriye ku ew nav li keçikên xwe kiriye. Di salekê de 8751. TRT1 kanaleke dewletê ye. Di vê TRT1 de piştî ku bandora hikûmetê li ser zêdetir bû hikûmetê anha,
gelekî rêzefîlmên li ser Osmanlî, li ser dewleta Osmanlî, rêveberên Osmanî hatin kişandin û hatin nîşandayîn. Loma jî wan gelek bandor li însanên, li temaşevanên Tirkiyeyê kiriye. Loma jî çawa ku di nav keçikan de aliya derketiye pêş, di nav kurukan de jî navê Alparslan derketiye pêş. Par, tenê par 7527 kesî Alparslan li kurikê xwe kiriye. Tenê ev na. Dûre çi tê? Mesela Göktuğ, mesela Metehan, piştî Alparslan ev nav tên yên ku herî zêde li kurikên xwe kirine. Bandora rêzefîlman li welatên wekî Tirkiye bi vî awayî ye. Balkêşiyekî din heye, ev rêzefîlmên ku me qal kir yên li ser Osmanlî û rêveberên wan, hinek ji wan li başûr wergerandine Kurdî û têne nîşandayîn. Ji bo çi? Bifikirin bandora rêzefîlmekî çawa li navên zarokan kirine. Ew zarok hatine dinyayê wê mezin bibe û wê çawa şikil bigire fikra wan, jiyana wan. Kesê ku bi navê Alparslan were dinyayê, bi navê Alparslan mezin bibe û bibe xwedî biryar, ma wê Alparslanî ji bîr bike. Tesîrek wisa ye ê rêzefîlman û ê navan. Başûrê me çi dike? Van rêzefîlman digire, werdigerîne û pêşkeşî Kurdên me yên başûr dike. Ne ev tenê gelek rêzefîlmên din ên bi Tirkî. Çima? Nav gelekî mühîm e. Di salên notî de heta salên notî piranî navên zarokên Kurdan bi Erebî bû yan bi Farsî bûn, bi zimanên din bûn. Piştî salên notî ev rewş hinekî guherî. Belkî heta radeyekî gelekî jî guherî. Mesela însanan Kurdan êdî navên bi Kurdî li zarokên xwe dikirin. Navên keçikan êdî Bêrîvan bûn, êdî Berfîn bûn, êdî Delal bûn û gelekên din. Navên kurukan Şiyar bûn, Berxwedan bûn. Çi zanim gelek navên din. Atmosfer, rewşa heyî, rewşa siyasetê, rewşa jiyanê bi vî awayî bandor li civatê dike û çapemenî hêzê de tir bandorê lê dike. Salên notî de salên 2000 de însanan Kurdan navên Kurdî zarokê xwe dikirin. Hê jî helbet beşeke navên bi Kurdî li zarokên xwe dikin. Lê gelek ji wan zarokan yên ku navê wan bi Kurdî ne, yên ku azad in, yên ku şiyar in, yên ku nizanim çi ne, anha hatiye asteke Kurdî jî nizanin. Ev jî meseleyekî din e. Her tişt bi hev ve girêdayî ye. Bandora rêzefîlman jî bi vî awayî ye. Wê çaxê pirs ev e, çima kanalên bi Kurdî rêzefîlmên wisa serketî çênakin ku Kurd li wan guhdarî bikin? Ev pirsek e. Pirsa din, însan mecbûr in li televîzyona jî temaşe bikin. Her êvarê miheqek televîzyon vedibe. Di nav van televîzyonan de bandora televîzyonên te ha bi rêzefîlm, ha bi nûçeyan çi qase li ser civakê? Ev muhîm e. Salên notîn de li Bakur li gel ku qedexe bû jî însanan çanax bi zorê distendin datanîn ser xaniyên xwe. Îro kîja kanala me, yan jî kanalên me ew qas bi bandorin? Bila pirsekî jî bi vî awayî be. Ne
بفکرن ku li Bakur kanalên bi Tirkî 24 saetan bandorê li însanan dikin. Çima ême jî çend kanal tunebin ku ji wan 24 saetan hin saetan bidizin, însanan ber bi Kurdî ve bikişînin. Ne ma ew jî lazim e. Em dîsa vîdyoya xwe bi îstatîstîkan bidawî bikin. Li Tirkiyeyê 2025 de 8751 zarok navê aliya li wan kirine. 7527 jî navê Alparslan li wan kirine. Li Tirkiyeyê sedî pêncî û yek xal sisê zarok kur in. Qasta zarok ev e yên bin hejdeyî, temenên hejdeyî. Sedî çil û heşt xal sisê jî zarok keç in li Tirkiyeyê. Astek bilind e, ne hindik e. Li Tirkiyeyê ku bajarên Kurdan jî wekî Tirkiye dihesibîne kî Saziya Îstatîstîkên a Tirkiyeyê ew van agahiyan belav dike jî ra TÜİK dibêjin. Li gorî vê li Rihayê di nav hemû bajaran de hem bajarên Kurdan hem bajarên metropolên Tirkiye aliyê Rojavayê Tirkiyeyê di nav hemû bajaran de herî zêde zarok li Rihayê hene. Bi sedî çil û sê xal sê. Paşê bi sedî sî û neh xal du Şirnextê. Dûr e Mêrdîn tê sedî sî û şeş xal heft. Yani van bajaran zarok gelekin ji bajarên din hê zêdetir in. Riha di serî de ye. û agahiya herî dawî ji alî Kurdan ve di van salên dawî de wekî salên notî na, salên notî gelek însanan navên bi Kurdî li zarokê xwe dikirin. Çi li bajarên Kurdan, çi li metropolan di van salên dawî de ev bi paş veketiye. Mixabin.